کومەلەیە نوپەل bi derfetên xwe yên sînordar hewl dide zarokên sêwî li kantona Efrînê xwedî bike. Komeleya ku di sala 2013 de bi dildariya hin mamosteyên jin hatiye avakirin, bêhtir ji 6 zarokî xwedî dike. Kamîraya dengê Amerîka serdana komeleyê kir û ji nêzva rewşa wê şûpand. Rêvebera komeleyê Henîfe Hesîko wiha axivî. Ev zarokna daxî me vê fikra derxistî em vê cemiyê amade bikin û em peyda bikin. Me xwast em zarok pê nehesînin ewa sêwî ye. Me xwast ev zaroka jiyaneke normal ciyan bike û hewa pê nehesê sêwî ye û birayên wî hene, dayîkên wî hene. Destpêkê daxî me ava kirî em pir di zirûfên çetin re derbas bîn. Bes lê hin bi hin me bi hevdiran bûn alîkar ez û hevalê dixava me got em ê vê komeleyê pêşxînin. Arta me kar par vekir me komîte çêkirin. Henîfe Hesîko diyar kir ku kêşeya sereke li hember karê wan di komeleyê de kêmbûna derfetên diravî ye û da zanîn fînansa wan ji bexşîn û alîkariya kesên xêrxwaz e û wiha pêda çû. Tengasî hîn hene yanê em dixwazin ji vê pirtir cemiyetên me li derva ev kesên zengîn bi komelê re harikin bi şekilkî dewrî bi şekilkî mustemir yanê. Ez nabim ino teberruat der tinane bes çi kêmin em dixwazin bi şekilkî mustemir be ge em kanibin mustaqbelî vê qirçkina teemîn kin. Derbara ciyana rojaneya zarokên sêwî li komeleya Nûpel tîmar kara wan Hêvîn Reşîd wiha ji dengê Amerîka re peyivî. Ev bi derê xwarinê gêndî, xewkirinê gêndî, wextê sibê ji xew re dibe heta îvorî wextê xew dikin tasarrufê dikevin tasarrufetê heyetî gêndî giştê. Ji xewkirinê, ji xwarinê, ji serşiştinê. Pê nehesin û havo cimeyê. Manî pê bihesin havo molê xwe ye havo nexerîbin. Ino xwe bi xwe xwe birokê hebin, ino em dêkê xwe tiştî dervo manî nebin em sêwine. Manî pê bihesin û em dêkin û em bi derê havo molê me. Ji ber şer û alûziya li Sûrî ji 6 salan de gelek kêşa û astengiyên civakî derketine hûlê. Yek ji van astengiyên zêdebûne asta zarokên sêwî ye. Komeleya Nûpel li kantona Efrînê bi derfetên xwe yên heyî hewl dide van zarokan xwedî û perwerde bike û jiyaneke normal weke hemû zarokan ji bo wan peyda bike. Newrûz Reşo, dengê Amerîka, Efrîn.